Ferîd Hiso min ji bajarê Qamişlo me. Mewalîdê min 76 in. Karê me karê hunerî ye, karê dest e. Ez resam im, şêwekar. Karê me ez resim ser camê çêdikim, ez li tabloatê zeytî çêdikim. Ser camê ez dikolim, dineqir, dişixulim ser granît. Û karê eleminyum min nih dest pê kiriye bi rastî ew jî karkî nê belkî ez tenê li vî karî dikim di bajar de. Destpêka min ez min dest bi karê reklamê kiribû bi navê Ferîd Wehîd li Diaye wel Ilan di 95 de min dest pê kir. Piştî ku komputer derket û karê teqeniyatê ê alat derketin û metabi derketin bi rastî min xwe da alî ji vî karî min xwest ez karê dest yanî winda nebe. Ji eşqek eşqek min jê re min jî ji xwe re wek maretkê vekir û min dest vî karî kir. Ev karaya herb herb me pêş xist yanî Min pêş dixist. Min dixwest ge ez cuda bim ji hevalê xwe. Yani çilo ge hinka fehm çêkira mesela ser kartonê ba ê min min ê ser camê çêkira. Ge lewhatê tablohatê zeytî min dixwest ez birûzê têxim ez lemsena nih têximê de yani ferq neqeba mu hevalê min de hebû lo kêfa min ji ev ruh li munafesê cem min heye. Û ez gelkî kêfxweş im bi vî karê xwe û elhemdulillah em kirî ji xwe re wek dibê kar jî rizq jî ez ji dû karê xwe jî yanî ji xwîdana xwe em perê xwe jî ji vî karê xwe derdixin bi rastî meîşeta em jê yî. Êg bi rastî hişt ge ez hiş vî karî bikim rehmetiyê bavê min bû. Wî jî ev kar yanî bi cîtanî û dirsimand. Ne wilo yanî ke hîwaye bû bes wilo min jê girt bi rastî û ew ehlê min jî ez teşcî kirim wexta ge min ev karaya berdewam kir got tu zane bêt meselen ser hesabê xwendina xwe ser hesabê gelek tişta min vî karê girt û min xwest ge ez vî karî pêş bixînim. Ana bi rastî ez xwe dibînim yanî gelkî pêşketinek baş bi mir çêbûye û gelkî ez pê kêfxweş im bi vî karî me Me wek maretkê li beled çê kiriye û ji min pê ve anaka belkî tune bin gelek kara dikin. Divê ez wî karî winda nekim û ez pêş alemê min ev tiştaya heye û her kesê kêfa wî ji vî karî jî ribê min divê gibên ji xwe re binerin ê ji xwe re bielime ev karaya piştî em herin bera ev karaya nere yanî bimîne. Bi rastî zehmetiya me di mewadê me yanî di elwana de yê, di mekîna de yê, rîşê gempê kar tînin li vê dirkê feyde nabin. Em gelkî em ji Libnanê, ji Îmarat, ji Helebê, Şamê ev zehmetbûna me di vir de yanî. Bi rastî ji 95 min dest pê kir em wek min ji te re got karê reklam de bûm. Me xelas kir ez çûm Himsê çûm eskeriyê. Li wê de li Himsê min gelek karê neh dîtin wek nihas, wek ecemî gelek karê neh hebûn. Me ewaya jî girt ji xwe re û min li vê derkê min bi kar anî û min xwest gê ez ez tişkî neh îdafe bikim. Yanî her ez tişkî dibînim ê min ji teb'ê min e gê ez bibînim gê yek Karkê dikim ez ser camê bûlo em ez îdafe bikim ser ez wek wêna nehêlim. Ji bo neb wek teqlîdekê ji xeyrî min re ez tim lê zêde dikim. Ana şixulê sala me wextî çêbibe kêmî salkê em maredek neh vekiriye bi navê Ferîd Hiso Galîrî em karê dest pê tînin. Ji xeyrî karê min ê resim bi mir hene hinek hene bi mir kar dikin em karê dest bi cî tînin. Yek ji wan jî keçika min e Cîhan Ferîd. Hiso ewaya ser dab dişixile, ser qurmê dara û resam e û bi ta dişixile. Û yek ji wa Cîhan Ebdilxefûr ew jî hevala me ye, ew jî şêwekar e, xerîca mehed e. Ew jî karkî gelkî spehî dike û birakê me Ismet Hiso ew jî bi me re kar dike, karê desta. Ew jî di xeşebiyata dişixile. Me xwest em vî tiştî bi rastî tişkî nihe em di beled de em yanî bûye wek mezarekê fenî kî tê beled dibê ka tişkî wilo hunerî heye ji karê desta baş tên yanî em gelkî pê kêfxweş in gino me ev karaya me derbasî beled kirî bi rastî. Tiştê em çê dikin yanî dikaribe tablohatin, tablohatê fenî bi eşkalê xwe giştika yanî çi bixwazin sîwan dab bin, ser camê bi, ser granît bi. Û em bi qurmê dara em tawla çêdikin, em terebêza çêdikin, saetê dîwara çêdikin. Ew bi xwe yanî em çi çêdikin, em nemûzecekî çêdikin û em dixwazin xelk êk tê her yek bê çi dixwaze, çi tişkî bixwaze, çi tişkî di înternetê dibîne, tişkî xewna xwe dibîne em jêr bi cî tînin. Em bi gişî bi dest em dixwazin karê dest bi em timekî na naxênê ji bo ev karê dest bidome. Zehmetiya wê ne heye mekîneyên mezin cem me tune meselen em qurmê dara em em bi desta çêdikin bi desta dihefînin bêtir no em mekîna bînin belkî necar bêtir ji cem wana seltir be bes ê me em bi wê wî tiştî kêfxweş in wexta em bi dest tawlakê çêdikin em terebêzakê çêdikin em tişkî xweşik saetkê dîwara çêdikin em gelkî pê kêfxweş in. Û ew wek dibê ew keda hanê û ew teva wêna bêtir tê dixuyayê bêtir rih di wê qit'eyê de ye.